Di mijareke din de piştî ku UNICEFê av li ser gund û bajarokên Kantona Efrîn û Şehbayê qut kir, şaredariyên gel yên Kantona Efrîn û Şehbayê dest bi belavkirina avê li ser gund û bajarokên kantonê dike. Şaredariyên bajarokên Şehba û Efrînê û gundewarên wê her dixebitin da ku ava vexwarinê ji koçberan re peyda bikin. Her wiha şaredariya gel ji bo welatiyan bê av nehêle, projeyên wan a kolandina bîran dewam dike. Her wiha şaredariya gel di nava hewldanan de ye ku çareseriyekê ji derfetên peydakirina avê re bibîne. Di sala 2018 de piştî welatiyên Efrînê ji ber dagirkeriya dewleta Tirk koçî kantona Şehbayê bûn, UNICEFê ji bo koçberan û gundiyên wê deverê av peyda dikir. Bîrik me li vê derê li Bobinê saye, bîrê me jî tîrî milet nokê û vî gindê kêm dibê hefkî derê û çiqo bîr jî li vê derê me muhawele kirin, me se kirin foşêl derketin me ro. Î li virê em westengî û vê pir dikişînin û di derdorê wê de hîn dewleta Tirkiyê jî hicûmê gindê hero hero li ser me hene. Û em westengê dikişînin hîn nîzamê Sûrê jî heta me re nabê alîkar. Em bîn di 2022 heta berî vê munezemê Yûsifê ji me re hore dikir. Mesela avê muxeyemet û dikişan der dikir. Înoka wana jî ser me qut kiriye. Ê di vir şîn de em westengê pir dikişînin. Ê rixmî westengê em dikişînin jî dîsa jî yanî em îdare dikin wek vê û vê yanî em heta kanin li mistî me tê der em muhawele dikin em li vî miletî belo kin. Zota mozot jî cem e tune ye. Zota rêk li ser me qut in û der e. Rixmî mozot li ser me qut dibe rêk venobin heta bi me taqa naka rekibandiye. Taqa îşte me re dibe alîkar û vê bîrina em dişixulînin.